Wayê ez hatim hey hey Feratim Ferat Xuş xuş û xum xum hey hey Feratim Ferat Wayê ez Feratim jînim ez xebatim Wayê ez hatim hey hey Feratim Ferat. Bînerê hêja wayê ez hatim Feradim. Li ber çemê Feradê em ê ji bo we vê carê li bernameya li Bakur em ê biçine Semsûrê. Semsûr ji çemê Feradê bi jor ve diçe. Em niha li ber çemê Feradê li ber Pira Nisîbê ne. Pira Nisîbê di sala 2015 an de hat avakirin, dirêjayiya wî jî 610 metre ye. Girîngiyekî wî heye ji ber ku her du aliyan digihîne hev li ser çemê Feradê. Bira tu çawa yî baş î? Ez ê baş im hûn çawa in? Sax bî spas Xwedê ji te re ji be. Gelek spas. Tu çi karê dikî? Ez ê nav fabrika dişixim. Em niha îş derketim hûn rastê me hatin em diçin mal. Me got em sohbeteke xwe xweş bijin. Karê te çi ye? Karê me fabrike em tîro üretmiş dikine çuwalê. Erê. Piştî depremê jiyana te çawa ye? A hîn psikolojiyê ser me ye mesela însanê mesela hîn yê diqorine hevdira tartışmış dune. Deprem şunda yani üzücü bir durum derbas bû yani yavaş. Bajar bajar ji nû ve hat avakirinê. Halê nû û halê berê ferq heye na? Yani halê nû hîn pîs bû. Deprem şunda însan ji xwe xira kir. Yani memleket ji xwe xira kirin. Yani çi da bîm yavaş yavaş çê dibe ama mesela belki in dere yapıcı konutlar var diye. Ana ki çê bûye ama mesela îsa çok şükür. Xuda emekê xwe êkê emek dide Xuda vana gê razî be. Teşekkür ederim. Kekê Bîlal, rewşa we ya ya Semsûrê çawa ye? Piştî erdhêjê jiyana we çawa dewam dike? Willa rewşa me heta depremê zerzelê pir baş dimeşî. Belê. Yanî welatî me welatekî dîrokî ye. İşte Qiraliya Qomegenê ji vê derê ye. Belê. Ji ber mîladê. Wekî dî bajarî me çar mewsîm tên jiyan kirin. Çar demsal jî xweş e. Xweş derbas dibin he. Sebzeyê xwe yî meyveyê xwe pir baş e. Welat yanî welatê aşitî ye, welatê biratî ye. Welatekî pirî xweş û ema zerzele bû kêfê me çû. Zerzele de dizanî duê şorek hê duê baran ji gidera dibare brûsk li dernadixe. Belê. Yanî brûsk el me xist. Belê. Em dibînin ku niha li Semsûrê gelek ciya avahiyê çêdikin, xaniya çêdikin, hê jî welatî di konteynerê de ne. Li gor te welatî ji bîr kirin wî rewşê ya hê jî di mêjî wan de wî tirsê heye ya na? Ya işte hîn dewam dike. Yanî însanoğlu mirovekî werge ku ji her tiştî hu dibe. Yoksa me pir êşandî dî. Ez bi xwe du sala di konteynerê de mam. Du sal. Du sala tabî. Ema ji hember va canêk çûyî ke em qalê îşê xwe bikinî belkî hewa eyb tê. Ema em yavaş yavaş yanî dewlet ji me re alîkariyê dike. Em bi xwe xwe peva gel hev re alîkariyê dikin. Jiyana xwe işte em yavaş yavaş em dimeşînin. Niha pir astengî nemane yanî gora sê sala bervê. Em niha halê xwe razî ne. Îja dibên ku ji Semsûrê gelek kes koçber jî bûne. Yanî çûne bajarê din a taybet Mersîn û cî din a wan a. Ew yê ku koçber bûne gelo dizivirin ya na? Ê koçber bûn sedî de 99 giv vegerîn. Belê. He. Yanî siftiye sedî de şêşt pênce şêşt çû. Ema niha. Ê mayî sedî da pênc ancak man. 90 95 vegeriyan. Zivirîn vegeriyan. Vegeriyan. Yê ku vegeriyan kar û barê xwe berdewam dikin? Berdewam dikin ha. Bere ke çi kar dikir niha îsa wî karî dikir. Aha baş e. Spas bo te kekê Bîlal. Erebî. Ji bo we jî spas. We re jî serkeftin dixwazim. Gelek spas. Bimînin xêr û xweşiyê. Ser serîm ser çavî me. Spas. Mamo merheba. Merheba. Navê te bixêr? Navê min Hacî Mihemed e. Kek Hacî Mihemed qewet peştara. Diyara tu gelek sala karê titûnê dikî. Erê baba. Ez me re bişekî behsa titûna Semsûrê bike. Wela titûna Semsûrê kek titûna Semsûrê ke newa em ê neza bimirin. Û çima? Çunkî gelira ma vaye. A yan debara we li ser titûnê ye. Ser titûnê ye. Belê. Tu çend sal e vî karê dikî? Ê wellayî salê min dew 80 vir de hat. Ji 18 salê xwe vir de. 18 salê vir de titûncî me. Maşallah. Köylü me yanî. Erê wella. Çend zarûyê te hene? Wella zarê min şeş in ke. Şeş in. Erê. Xweda emrê wan dirêj ke. Ê wella. Rojane çend kîlo difiroşî? Wella kek royeke sifte nakime ya. Wa. Wella îş tune ya. Înca titûn yê ku li Samsûrê ne yê ku ji derve Samsûrê titûna Samsûrê taleb dikin hûn ji wan re dişînin ya na? Wella bi xwe naşînin ma me heval dişînin. Ha yê ku dişînin heye. Hene. Belê. Ha. Îca titûn kalîteya wî çawa diguhere? Wella kek kalîteyê titûn di 250 de heta heta milyar nîvik e. Heye. Ha he. Ji 250 hezar hezar heta 1500 jî heye. He. Belê. Ew çima weka ferq e? Ha ew yaprağa da fark e. Ha, pelê wî de. Pelê wî de. Erê. De birinci pele, ikinci pele. Ji hişkirinê ya ji şiya wî ye? Na li rakirina wî ye. Rakirina wî ye. Li ustalaxiya wî ye. Aha. Aha. İnşallah Xweda alî karê te be mamo. Allah razı olsun. Xweda peyxember. Çavê wê sax bin. Eyvallah. Gelek spas. Ser çavê min. Eyvallah. Silav bira çawa başî? Sağ olasın, Allah razı olsun. Keyf hal çawa? Sağ ol, biz sağ be. Min bispeha difroşin. İş û kar çawa ye? İş normal e, hoş. İşê we tenê roja pazarê yekşem ye? E, pazar teke. Min li va kom dibin. Evet. û difroşin karê xwe. Aynı, aynı. Dispehe, gustîlin, çakmaqê muxtara ye. Evet. Tu ji vî karê demana xwe dikî îş û mala xwe? Zaman. Zaman, he zaman. Wextê te pê diçe? E, aynı, aynı. Çend sal e vî karê dikî? Valla bu du sal e. Du sal e. He. Tu ji dispehe hez dikî? E, o. Kî çê dike wan? Bana ustê xwe değişikin. Yani ew çê dikin ji te tînin? Aynı, aynı. Tu jî tu jî difiroşî. Belli, Mesela ya da ew kî çi ye? Bu damla keribara. Kerî ew jî karîbar e. Secar damla ye. Erê. 45 hebene. Erê. Ev ya niha mesela çi qasa ye? Bu dev heşta. Dev heşt yani 1800. Evet. Hezar çima 1800 mesela ji ber ku karîbar e ya? Ya keribara. Ji ber wê. Orijinal keribara. Orijinal e. He, orijinal. Erê. Ê pir ku dixwazin dispeha yê karîbar dixwazin? Keribar jene, Erê. bana jene. Ew çi ye? Mesela Osmanlı miskeviye. Miskevî. He. He. Ev çi qasa ye? Bu da penca ye. Dew pênc yani He. 15 1500. He. Li Semsûrê hejmara dema dibêjin nabêjin 11, 12, 15, 17 dibên dew pênc, dew heft, dew heşt ji ber wî hindê bila xeletî çênebe. Yê en biha çi qasa ye? Ya en bu değiş duva yani na hatta sesi de çarşı Heye. Yani. Maşallah. Ev jî ku jê hez dikin Tabii Osmanlı keribar sıkma. Erê. E baş e spas bo te. Sağ Xwedê olasın. qewetî bide te. Sağ olasın. Xatirê te. Çavê mamo baş e. Allah razı olsun çi dikin. Sahibi spas Xwedê ji te razî be. Allah razı olsun. Te çi dikî te gustîya difiroşî? Em tizbiye difroşin, kizdiye difroşin. Erê. Darga ve hasta difroşin. İja Çi rast ol. Ew bi çenda ye gustî? Ticarete. E 2000 ne. 2000 ye. Erê. Te na bifiroşî bidê? Erê. Ha ya te tê. Min bazar dikirin. Aha, Erê. mera bazarî dikin. Erê. Ew gustilî bi dilê te tê bikirê. Erê. Ê baş e. Eya xwe dudiya dê me ew jî dê pênc xet ser de bide. Erê. Dagişkin. Hûn bi hev biguherîn. Erê erê. Aha. Teviya kîngê kiriye? Va. Erê. Va du sê sal min kiriye. Sê sal bi te re. Ha çima difiroşî? Diguherîn. Xwe va da xweş û. Ew ew pirtir ev ya pirtir dilê te bû. Erê. Kare ji tekê pê çi xwe? Ev ya tu dibêjî 2000. Erê. Ew dibê çi xwesa? Va jî dê 4 xet ser de bide. Ha te 400 ser de bidî. Aha. Ê bi hev bikin mo 400 ne tiştek e. Na na girtê gir min re. Wa. Ji destê te re girtê. Pêçê min re girtê. Ya min xweş e. Xelkê Odê me ne? Ez xelkê Amedê me. Amedê? Kanal jî kanal jî kanala Kurdistanê ye. Ser sera ser çava. Ser çav neşî. Ka silavekî ji Kurdistanê em bikişînin. Ser sera ser çava. Ser çav neşî. Xwedê ji te razî be. Bi xêr Xweşî de. Sağ bî. Selam aleyküm. Usta merhaba. Çaway başî? Elhamdülillah hûn jî baş ne? Sağ spas navê te xêr. Remzî. Keke Remzî tu çaway? İş çaway? Elhamdülillah. Tu jî xelkê Semsûrê ya? El Diyarbekirê em Amedê. Tu Amedî? Her Amedê. Em welatî hevin, hev bajarî hevin. Em jî Amedî ne. Ser çavê. Tu çi dikî li vê derê madem Amedî? Lem hatine tu ji biya bifroşin abi. Yanî mala te li vir e ya ji bo vî karê hatî? Na em ji bona vê Bes ji bo karê vî hatine karê. erê. Tu çend sal e vî karê dikî keke Remzî? De 15 sal heye. Deh 15 sal e tu vî karê dikî. Avana li Şanlıurfayê tên. Erê. Avana li Diyarbekirê tên. Ha, her bajarkî dispehên wan cuda ne. Tabi tabi feqlî ne. Evan tab tebaxên yên Wana ya Alman in li Almanya tên. Li Almanya tên. Erê. Îja evî ku tu digerî bajar bazar ew mesrefa te û hatin û çin te xilas dikir vî karê de? Bila ara sıra xilas dike, ara sıra jî xilas nake. He. Tênê hînî vî karê bûyî? Tabi tabi. Dilê te jî pê germ dibe. Tabi tabi em jê hez dikin. He, Em kar yanî- kin jî zirar kin jî. He. Em alêkarên wan em ber nadin. Em Sağ ol. ser Xatirê çav- te, ser çav neşî. Bînerên hêja, şeşê Sibatê saet çar û hevdeyên yên destê sibê 2023 an de li Bakurê Kurdistan û bajarên Tirkiya erdhêjekî mezin çêbû. Di wî erdhêjê de 11 bajarên yên li Bakurê Kurdistan û Tirkiyê hilweşiyan û bi sedhezaran mirov jiyana xwe ji dest dan. Li gor çavkaniyên ku ne fermî ne, dibê ji 300 hezar zêdetir însanan jiyana xwe ji dest dan. Lê yê bi fermiyet dibê nêzê 53 hezar însanan, mirovan jiyana xwe ji dest daye. Ev peyker ji bo bîranîna ya erdhêja mezin ya ku di dema şeşê Sibatê de ji çara 17 xulek dibihûrî wê demê ku bîr bînin û her wa ji bîra wan neçe ji alî şaredarî ve hatiye amadekirin û her wa her dem dema sal vedigere û ji bona bîranînê têne ber vî peykerê û li qad û kolanan wan bîranîna yad dikin. Bînerên hêja, di erdhêja ku li Tirkiyê çêbû herî dawî beriya sê salan 2023an de gelek welatiyan jiyana xwe ji dest dan. Li Semsûrê, li Adiyamanê jî ew erdhêj gelek bandorekî mezin kiribû. Em niha li ciyekî ne ku li vê derê ew wêranxane, ew tiştê ku perîşan bûbû, hilweşiyabû, bi maşîne, bi barhilgiran anîne vê derê û li vê derê reşandine. Di dîmena de jî diyar e ku ew dema di erdhêjê de avaxaneyên malên ku wêran bûne gelek li vê derê hemû tiştê wan li ber çave xuya dike. Bi rastî ji kehrebeyê jî diyar e ku çiqasa berz bûye, çiqa bilind bûye û her wiha çiqasa wêranî pêk hatiye. Niha em li ciyekî ne ku li vê derê piştê ew erdhêjê vê derê daristan bû, ew daristanê kirine ciyê wargehên yên welatiyan ji bo ku ciyê wan ji bo wan xanî û avahî yanî balaxane werine çêkirin. Li vê derê 16,000 mal niha tê çêkirin û her berdewam e û herwa heta ku bi dawî jî were wê welatîn ku li gundan e û li navçe û li bajar in wê werine têkene vê derê û jiyana xwe berdewam bikin. 16,000 mal dihê amadekirin ji bo welatiyan. Keko merhaba ji te re çawa yî baş î? Baş e abi. Tu jî li vê derê dijî bi çek ji me re behsa jiyana xwe vê derê bike ji me re. Baş e ez şeş heft mene ez hatim vê derê. Ez 21 salî çûme Edenê welat Edenê. Ez niha jî hatime vê derê. 21 sal e li bajarê Edenê dijî zivirî zivirî vê derê. Ez jî 21 salî bûm ez li vir bûm ez vê derê derbas Edenê bûm. Salê min bû 51 ez hatim vê derê. Te li wê çi karî dikir? Vê derê îşê ereba dikir min ereba parçe ereba çêdikir. Ê welatê Edenê va mezin e merî hukmî meriya kurke meriya zor e meriya nav e. Belê. Min got nav ez derbas welatê xwe me. Mala te jî li vê derê ye? Mala min vê ye. Xaniyê xezûrê min ez rûdinim e. Kira tune. Ê baş e. Belaş e. Belaş e xweş e. Belaş e. Ê baş e. Mala xwe vir berde hatime vê derê. Zivistana we çawa derbas bû? Çok şükür baran pir e zer. İsal baran me berfa me pir e. Belê. Ondan sonra ekine me pir e îsal. Yeşilî pir e. Ê wê cotkarî xweş be îsal. Ê bo e. Cayê me pir e. Ê baş e. Spas bo te here bî. Mamo te çi karî dikî? Çi ku emeklî me xwe. Emeklî ji çi karî emeklî? Te berê çi karî dikir? Berê rêçberliqê min dikir. Te rênçber bûyî? Erê. Belê. Niha mala te jî li vê derê ye? Malê min berê vir e. Ji berê Doxişin de vir e li vir. Ji zarokatiyê te heta vê derê tu li vê derê niha? Giyê li vir bû gî zewicî gî çû. Ew çûn tu tenê mayî? Erê. Zarok te li ku ne niha? Herekî li derekê. Herekî bajarekî. Herekî derekî. Belê. Çima nayîne alî te ya? Ya her kesê îşî gücü rast gelsin. Ha çûne İlem ha xweşî wan tê. Belê belê baş e. Ji gora berê û ji gora enara jiyana Samsûrê ya jî gundê we derdora we çawa ye? Xweş e an xirab e an baş e çawa ye? Tu berê qirtiq bû nan tune tu çi tune bi emek gol emek bû. Tarî bû, Tarî bû elektrik tune bû, erê tune av kêm bû. Tabii ya. Zehmetî pir bû ne wisa? Erê zehmetî pir bû. Lê qedr û qîmet çawa bû? Berê pir bû ya? Berê qîmetê berê niha ritir bû. Ê berê ji niha çêtir bû. Erê ê berê niha çêtir bû erê. Belê belê. Vana vana niha qirtiq nediye, yosliq nediye, pîrîşanlik nediye, devrêm nediye, şunî timî rînekî lêxin. Yê ku bibîne şareza çêkin Şareza çêkine, çêkine, qe çêkine naxwaze. Kî xirakine dike, ê kom dike çir be. Mecbûrî dike be. Ya xaniya me xirabûne çê nakin. Çê nakin işte xirabûne. Xaniya me na na xwe xwe na xirabûne şûne çê nakin. Dê yarsax e. Ne çiye? Ji me kudê cî sîtalanî ne wisa? Sîtalanî, sîtalanî. Te got aj me behsa wî bike. Te got ku wê gundê we ji vê derê bine cî kirin ne wisa? Gundî we malîn we. Mala me ne dikin rojakine çiya mezin ama em vir razî ne. Xaniya me cake bik bikşîne va a xaniya me gî xira kirine de panzdeh xane ama dikin me vê derê derxine. Çend mal in hal vê derê? Texmînî sed hene. Sed heye ne wisa? Here bî. Xaltî çawa yî baş î? Wala min xweş in em çekin işte derbas te herre işte. Tu ji ku tê niha? Nav erd te me. Ma çû hekî giyayê xwe kir. Giyayê xwe top kir te anî. Te çi aniye? Vana gihane işte me me Mîr Erê Mîr Mihemed taniye. Nancıga işte bendikin. Bendikê taniye. Wekî din? Gol sorin işte me me çi dîsa me to kir. Te gelek şat aniye. Erê. Te çi bikî ji wan? Ek ba me işte mancık ama. Erê. Te xwe xwarin pê çi? Ber işte çîk me. Heşk bikî. Erê. Ji bo Qotmakî erê. Baş e. Jiyana te çawa diçe? Xweş e bi dilê te ya na? Heyata te çawa ye? Ay derbas te işte em kî wênî çi xwe işte duy rezîl ezê derbas te. Ê baş te gozî niha herim heywana jî. Erê. Çend heywanê te hene? Valla hemen hemen niha daha heywanê me hene. Ha, Hene. Ê biçûk jî ê mezin jî. Ey me ê tevin işte. Ê Ê şîrîn. girin ê ma şê Ê dewarê şîrîn girin. ê girin. Erê. Ha, ê baş e. Te çend sal e bi heywanê xwe mijûlî? Valla hemen hemen 20 sal bûne ka. 20 sal zêdetir. Erê. Zêde ye. Ê baş e. Ê di zivistana de bo te zehmet nine ya na? Havîna xweştir e ya na? Valla te em nava hub niye. Erê. Em nava derbas te em dimêz dikin işte. Ê ma na teze xoniye me sey derbe me xirabiye. Belê. Em ki heniye yani. Em mecburekî dewarê xwe jî birfoşime. Aa te dewarê xwe bifiroşî. Erê ek çek mek be me ku. Aha. Me mecbur axira ser mecbur dikin. Yani ji ber ku xanî te xirab ye ji erdhejê ji depremê. Erê xirab bû. Te bifiroşî heywanê xwe Erê. da ku tu jiyana xwe pê dewam bikî. Erê. Te wekî din çi karî bikî? Qa tiştek tune. Ek çi karê bikime. Ê gotin gundê we jî ji vê derê dibin? Valla ê gundê me şûnê me xweş e işte çir bûse işte sey vesî tolane. Erê. İşte gund me dikine rakine. Vê ji rakin bine cîkî din. Cîkî din e hew jî niha niha mal birin ê dî jî vir man. Îja ku li wê derê ji we re çê dikin. Na me Belaş re didin çê we ji we nakin. pere didin Na na pere dikine çê. Pere ji we werdigirin. Erê. Ka perê we tune. Erê pere me dikine çêkine to bile. Ê Xweda alî karê we be inşallah. Em çirkin işte. Destê te ramisin spas bo te. Ser çavê min re. Ser serê min re. Abla. Tiştî dixwazî bêjî? İşte köyümüz Gundî me bira em dînê ronekine radikine. Em ê pêrişan ya xaniyê me vanan e. Em li Îstanbulê hatinî deprem bû. Ne xaniyê me hene gi av ser me de tê em kulfet de tim dane vê dikine. Em ê pêrişan nîşte. Heywanê me hene. Zorê me hene zorê min nê ba min in sey rawine çûne. Çûne. Ne li ba te namîn. Na xwe şûn te neke rakevin. Ew çi dikin wan karê wan çi ne? Wê der çi dikin? Xwe re işte dişuxline. Nanê bi ser we de. Na pir ser me de narine nêne. Ê dema min koçber bibin, min ê çawa kar min îş û karê xwe bikin? İşte em kî şer bîne em ê pêrişan nî. Xwedê silametî bide inşallah. Amîn. Sağ ol. Nexweşî de xwişka min. Xatirê te. Bînerên hêja, vê derê jî kada yê Romî û Bîzansiyan ji demên borî heta vê demê maye, dorayê dorpêç kirine ji bo ku biparêzin û nûjen bikin û ji bo geştyara bikaribin ku wek ciyekî geştyarî bimîne. Ji vî demsaliya zivistanê niha derdor girtî em nikarin têkevine wê derê lê ciyekî gelekî kevnar e. Ji ber ku Semsûr yanî Adiyaman bajarekî gelek qedîm e û gelek şaristanî ji vê derê derbas bûne. Hem ciyê qat hem hinek ciyê wekî ku kêlikên wan yanî gorê wan jî li vê derê heye. Bînerên hêja, ev kanî kaniyekî kevnar e, jê re dibêjin kaniya ya Romiyan. Ji beriya ya qiraliyan ya ku demên borî de ji Bîzansî, ji Romiyan heta qiraliya Komegeneyê ev kanî hebûye û ji wê demê heta niha jî ava wî diherike. Di demê Romî û Bîzansiyan de li vê derê wekî meydana ya kada wan bûye û kaniya wan jî sê çavkaniyên mezin hene, av jê diherike û her wiha diçe. Gelek welatiyên yê Semsûrî têne vî kaniyê, ji vî kaniyê ava xwe werdigirin, dibine malê xwe, ava vexwarinê, ava xwarinê û çay û gelek tiştên xwe jî ji vê derê temîn dikin, ji ber ku ava kaniya wan zelal û pak e. Kek Elî merhaba ji te re çawa baş î? Merhaba saxî canê te xêratin ser çava re. Xwedê ji te re be. Kek Elî tu hatî vî kaniyê da ku ji xwe avê bibî. Tu avê çi dikî jê? Var naş te avê bajêr hekî şêle tene baran tevê bûne. Belê. Em hatin vê avê avê xweş e. Avê işte bere de koniyê bere de ê xweş in. Em hatin vir avê kupikê xwe tijî kinî bûn hanê işte xwe re çay kin bire zarê me xwe re vexin işte. Hem ji bo vexwarinê, hem ji bo çay û xwarinê jî dibîne wisa? Xwarinê re jî dibe yanê. Em hatin me kûpkê xwe girt jî kirê şûnda çayê xwe re jî bikinê em ê pê vexwarinê xwe jî bikinê yanê. Tu çend kîlometre ji bo vî avê hatî? Çend kîlometre, şeş heft kîlometre ez hatim yanê. Xatirê bo avê hatî vê derê? Sirf ser xatirê vê avê hatime. Tu malbata xwe hatine, zarê xwe hatine? Ez zarê xwe başte kurkê min kulfetê de erebeya de işte em jî hatinê kûpikê xwe tijî kinê bonê yanê çay kinê işte xwe re vexnê. Belê. Ji kîngê de tu zanî ku vî kanî heye? Ya wolde bî te zarê işte van derna me ez zanim ek yani avê virê xweş e. Belê. Avê virê temiz e, sağlıklı ye. Yani mera eqnî mera pê dikeve. İşte yani em hatinê vira işte av nexwe binî henî. Qewet be bo te. Ser çavê min e. Ser çavê kek Elî. Ser çavê min e. Keko merhaba, çawa baş e? Merhaba, baş e çok şükür elhamdülillah. Hûn jî baş in? Spas e Rebê Xwedê ji te re zibe. Halê we çawa ye baş e? Walla halê me pir ne baş e. Ev vê gundê Xêr e. Tîtalaniye. E. Va 20 sal 25 sal in dikine me vira rakine. İşte dewlete got em ê were xaniyê çêkinî. Va ev ê hêlî Sîtala Berbijor ve. Berjor sepetçî ev ê hezîne mal e. Belê. Dew heft 20 mal çêkirin vanê dijî em vira gî mağdur inî. Wek dijî te kes ilgilanmiş nabe. Yani wê wêjê kî derxist vê derê? Tu tişt ney belî hinga. Ha dem jî negotine ji we. Na. İşte em terê ba belî falan dibi işte ödenek tine nizam çi kir. Em sikniye hinga. Te got ku heft mal wana çûne, heft Dev heft. Dev heft mal. Hefte mal çûne. Dev heft mal dere jor çekirine vana dijî vira gê madur nî işte. Aha. Dipeneke me re ji xanna çekin. Belê. Ev can işte serê xwe vira ev bikinî ama Yani dibe ku sala pêşî de çêbikin ya na? Sala hatî ku çêbikin? Wala ez zor e ku çêkin ya. Wala. Ê hûn çawa dikin mesela heyeta we li der çawa? Xanê kem de min rûniştin işte. Erê. Ma gisa me de hatiye. Ne sar e? Belê sar e. Elektrîk ez sobe işte izingo sobe em dişotîne. Tu niha çi karî dikî? Ez bi xwe sucî me. Su tesisatê işê. Tesisatê karê avê wan e, şebekê wan e dikî. Belê. E Xweda li kar te be inşallah. Eyvallah sağ olasın. Spas bo te here bî. Eyvallah. Ser çavê min, ser serê min. Here bî. Kekê Erdal, ji me re bi şekî behsa dengbêjên Samsûrê bike, min çi dikin, xizmetê we çawa in? Tabii Kürdistan TV li ser çavê me hatine bi xêr hatine. Êm heye kilama me adiya me ne yaşanmış hikaye ye. Tabii dengbêjê me ewa û nehatine ziman delalê me heye. Tabii yani kilamê me gelek gelek hene. Navmerê me de di welatî me de li Güneydoğu'yê de İlk dengbêj programı ê me çêkirî ez û Haşîm vaniye tabê dengbêjekî me de heye Usvê Bornegî vê re din Usvê Bornegî. Belê. Ez û wî û Haşîm va me ew programına me tev çêkirin. Belê. Ya dengbêjiyê. Yani sırf dengbêjî li Türkiye me derxist. Türkiye me derxist. Ê baş em ê çi bikin zanî? Em ê niha li kekê Haşîm gudarî bikin û bi xêr careka din taybet em ê ji bona bernameya dengbêjî em ê ji bo te werin. Ê tamam. Bînerên hêja, em li Semsûrê ne, li ciyekî xweş e û wekî buhar e û ero tavekî jî xweş heye, li pişta me jî çiyayê Nemrûdê heye. Li Semsûrê kesek hene ku navdar in, kekê Haşim û keçika wî Gulistan, Navdariyekî wan a taybet heye ku li Semsûrê û heta çiya rengê Ewropayê jî. Lê niha ji ber ku Gulistan li Ewropayê natiye vê derê, wê kekê Haşim li gel me muzîka xwe pêşkeş bike. Bav û keçin bi muzîka xwe, bi hunera xwe gelek navdar bûne û li cîhanê belav bûne. Kekê Haşim, kerem ke ji me re stranekî ya dengbêjî û yek jî bi staylê we ji me re pêşkeş bike. Hûn ji bi xêr hatine. Xêrandar Li vira jî Kurdistan TV re spas dikinê, li gelê dînlêjê we re, hevalê we re gel silav rêzê xwe dişînê. Ey li demê tu li demê çi divê me qayta tenê Ey li demê tu li demê çi divê me qayta tenê Madam dilê te li min tune çima şevê xewa tenê. Nawe nawe rindey nawe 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 rindey nawe Dilî rezîle bê te nawe Hezar dergistî meryawe Hezar nîşanî pêdawe Mîna yare û şîrin nawe. Teywer kirim, teywer kirim, Ser çiyandan wer dikirim. Teywer kirim, teywer kirim, Ser çiyandan wer dikirim. Mala bavê te bişewte, Sala genci pur gewr kirim. Nawe nawe rindey nawe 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 rindey nawe. Nêja. Em ê li Semsûrê ji bo we berdewam bin. Ew tiştên kevneşopî ku we nedîtiye yek bi yek em ê bi kanala Kurdistan TV bo we ragihînin. Bînerên hêja dema fitarê ye, dema fitarî de li Semsûrê şaredarî kom vekiriye û li wî konê jî welatî karin werin danişin û xwarinê xwe bixwin û fitariya xwe vebikin. Ev xizmet li hemû şarên yên Tirkiyê hene û welatî dikarin bi xizmetên şaredariya demên fitariyê fitariyê xwe vebikin. Bînerên hêja, em li Semsûrê berdewam in, niha li Semsûrê nivîskarekî navdarên Kurdan jî heye, Kekê Mihemed Öncî. Gelek pirtûkên wî jî hene, em dixwazin piçek bîre sohbet bikin, hem jiyana wî, hem pirtûkên wî, hem jî ji me re piçekî behsa Semsûrê bike. Keke Mihemed bi xêr hatî ser çi hatiye? Gelek xêra darbî. Me te li Semsûrê zeft kir. Em dixwazin piçekî ku bînerê me te nas bikin, yê ku te neniyasin Mihemed Öncî niviskar kî ye û çi dike? Li Semsûrê jiyan dikim. Jiyana min bi piranî li vî bajarî derbas bûye. Ez karê folklorê re mijûl im. Berhevkariya min di 17 saliyê de dest pê kiriye, nan jî ez 65 salî me. Maşallah. Xwedê emr dirêj ke inşallah. Her hebî. Û min gelek berhemên Kurdan ên folklorîk berhev kirine. Gotinên pêşiya, biwêj, çîrok, destan, em bêjin tiştanek ji bo zarokan, lezbare, zûgotinok. Belê, zûgotinok. Erê. Fablê Kurda min berhev kirine. Min gelekî wan weşandine ji xwe. Li ser gotinên pêşiyan min pirtûkek 5000 rûpelê weşand. Maşallah 5000 Çar berg in, her bergek 1250 sayfe û 5000 sayfe ye. 50,000 gotin ji bilî varyantan. Eger varyant jî tevlî bin, belkî hîn hejmareke balkêş derkeve meydanê. Yani qada ku ez lê dixebitim qadeka têre têre li ser pêşgeh xwarin vexwarinên Kurda min 4-5 heb berhem nivîsandine heta niha. Yani ji bo lekolînerekî folklorzanînê herema me kan e. Te behs kir te got ku hinek tiştê min hene ku min berhev kiriye, tomar kiriye. Di erdhêjê de ew têk çûne û winda bûne. Çeş min behsa wan bike. Erdhêj heşra Semsûrê bû em bêjin qiyamet li vê derê hate xwarê. Min bi xwe avahiya ku ez tê de rûnişt rûdiniştim min li ser neh qatan bû. Kutubxaneyeka min, pirtûkxaneyeka min a zor mezin têro tijî û xwedî arşîveka gelek xurt bûm ez. Di erdhêjê de tevahî ji destê min derketin. Hinek dîwar di ser de hilweşiyan, hineka rûn di ser de rijiya. Arşîva min tik çû, pirtûkê min jî min hinek jê xilas kirin lê ne zêde. Baş e ku berhemên min nivîsandî di kompîtîrê de bûn min ew xilas kirin. Yani ji werî bandorekî mezin jî Samsung em karin bêje ku kiriye û niha jî ew bandor berdewam e. Belê belê çawa hîn yani jiyan nehatiye asta normalî ye. Tevahî rê xirabe ne, seyare û trambêl nikarin di riyan de bimeşin bi rehetî. Çarşî tevahî hîn kavil e. Avahiyên xirabûyî hilweşiyayî hîn nehatî kavilê wan nehatî rakirin hene li erdê. Yani pir gelek zeman jî dewam bike. Pêwîst e xuya dike. Peki em heme spas dikim bo beşdarbûna te. Spas xweş. Erebî ser serim ser çav gelek spas. Ope aziz opo, ope aziz Rönye her di çoğu aşk edelim Derdemene yekey Necdüdüme Necdüdüme Rova kurba rova rova Ope azizo Kake azizo Pire azizo. Rova kurba rova rova Ope azizo Kake azizo Pire azizo. Hayriye Xan, ji me re biçekî behs bike, îro hûn li vê derê kom bûne, behsa vî roja taybet bike ji me re. Gelek spas dikim ser sera ser çeva hatin. Îro ser lokmê Xizir, ser cemê Xizir em vir top hev bûnê, cem bûnê. Hûn jî dizanin ki mehê Sûbatê Riya Xizir in. Riya Xizir Sûbatê zivistanê Do çilê mal dor paşê ser axê rû Sûbatê pir zor e, pir çetin e. Ser vî çetinê de em boy Xizir ban dikinî, dengê xwe derdêxînî were. Me vê zorê biparêze. Ber dijmin, nexweşiyê me biparêze. Bi her alî ji bo parastinê wan bangê Xizir dikin. Erê, em tim tim bangê Xizir dikinî. Sibate vir de jî em Semsûrê şixilê xwe dikinî. Em ternê ginda cema dikinî, loqmê xwe pay dikinî. Xizir em rojî xwe digirinî. Va rojiya ser bilincî, ser aqlî, ser fikriyatî Xizirê ki em nefsê xwe derxînê. Bi nefsê xwe ve dar dîdar diwînê. Vê bilincê, vê fikriyatê erê em derdêxînê ki em komê xwe, welatê xwe, ser axê xwe jiyanê xwe bikinê, azadiya xwe bikinê, aşitiya xwe bikinê, cemî cîvatê xwe bikinê. Em hir jî ser vê fikriyatê xwe virinê. Em diwînê ki heft du mîlet yek e bi me, bi fikriyata me. Em diwînê çitul ruhêsa, av, ax gî sewî me ye. Em li wî işiqê, wî ruhê em dihatinê vê dunê jiyan dikiniyê. Ser wê pêçavê me kes ne kes e. Kes her kes e. Ba me yek e. Yek hemû ye, hemû yek e. Erê, yek hemû ye, hemû yek e. Em can kinê. Em gêjî peva jî Xizire hev dinê. Em li derna gidar nakinê Xizir. Xizir em bi xwe miletê hevinê, em hevalê hevinê, em cîranê hevinê, em yoldaşê hev. Em derd û derman jî em in. Em in, erê, belê. Spas bo te here bê. Ez spas dikim, pir kêfxweş bûm. Ser sera, ser çavan. Ser çavan eş. Pîroz be, ser çavan. Allah Allah. Hak aşkına, hak aşkına. Zehirlik olmaya hak aşkına. Zafer insandır ona, İsa'yı çaldı bana, Ali Rıza eşana, Avda dora, avda. Bînerên hêja, em niha li ciyekî ne ku hem hoste ye, hem hunermend e, hem şanoger e, hem stranbêj e lê beriya her tiştî Kurd e. Kekê Mustafa Çîçek em niha li firinxaneya wî ne. Bi xwe jî şanogerekî geleke zîrek e. We li ser social medya ez bawer im dîtiye ku gelek klîpê wî hene, dîmenê wî hene, reqsên ecêb dike wekî Michael Jackson û û her wiha kilamên xweş jî niyê govendî jî dibêje û gelek televîzyon û bername jî derketiye. Kekê Mustafa tu çawa yî baş î? Baş e mûcî xêratina ne Xêrandar bî, here bî. Ser dilê me re ser çavê me re Ser çav gul bî, Xwedê ji te razî be. Çi rind kiriye û nehatin. Gelek gelek spas. Kekê Mustafa hem bixebit îşê xwe bike hem jî em. Pir kêfxweş bûnê ha. Hele bî mala ava bî. Pir kêfxweş bûnê. Hem jî sohbeta xwe bike hem jî kar û barê xwe bike. Aynen. Tu niha di karê xwe de yî, tu karê xwe dikî, rojane tu çend saet vî karê de yî? Wala o işte amê Dibe bi nîvro dest pê dikire heta ku şîva Heta li berê varê ku vî karê jî dimeşînî. Aynen öyle. Ti kîja wext ti karê xwe yê medyaya civakî, sosyal medya ti dikî? Walla işte pir zemanê min tune. Erê. Ha pêçek min dijî tu saniya min boş tune. Erê. Sanat, meslek, ha dans, müzik, show, tiyatro, işte şanım. Hemû tiştan bi heva dikî. Ha, ha işte. Taybetiya te jî heye ku hem dengê te xweş e hem jî govend û reqsa te jî xweş e. Me gelek caran li te temaşe kiriye, me dîtiye, bînerê me jî dîtine. Lê niha ez dixwazim çekî pirsyar bikim, ji kîngê de tu vî karê dikî? Karên yê firinxane û lehmecûn û çêkirina wan a. Çend sal e vî karê dikî? Wela estek me xwe nas kiriye em ê. Ji zarokatiyê heta vî demê. Rahmetli bavê min qesaw bû. Belê. Aha birokê min hew min birê xwe ve ma lîse xwend. Wî ji îlkokul sox kir û bû firincî. O em gi xwe re sürüklemiş kini kini firincî ama î kem bûnê firincî. Tu birayê xwe niha dimeşînin? Ez voj birê min e. Birayê te. Hem birê min e hem menajere min e. Aha menajere te jî dike. Maşallah maşallah. Em ê tev tarinê programa û tev tên. Ê baş dikî baş dikî. Piranî di medya civakî de Bi reqsa te ya Michael Jackson te nas kirin. Û piştê wê tu li gelek bernameyên televîzyonan derketî, tu mêvan bûy û stranbêjiya te gelek xweş jî heye. Dengê te jî xweş e. Dengê min belk pir ne xweş be ama işte idare Wala xweş e. Niha tu karî hem kar bikî û ji min re stranekî jî bêjî ya na? İdare dike. Ya zehmet e? Söz müzik ya min e. Gotin ew ya min e. Belê. Aşê. Em bare diçûnê diçûnê zozana. Erê. A ew ew hayata me wê derê min kir Tirkî. Erê. Min kir Tirkî, min xwe re kiriye Tirkî. Ka kerem ke ji me re bêje. Tamam. Aşka me çe bar vîre, paz hate veşîr dute, berên xwe çiklî xiste, avşîra li wê orte rête, war wara wara eşey, eşik zimanê xwe yê xweş e. Hewke bi nazê giran e, wek demîna dîl me zeweşey. War wara wara eşey, eşik zimanê xwe yê xweşey. Hewke bi nazê giran e, wek demîna dîl me zeweşey. Ey saet xweş kekê Mustafa. Ne iyi ettiniz de geldiniz. Xwedê em ji bo te hat ew ka kîlometre me got em kekê Mistefa nebînin em neçin pê re hevdîtin nekin wekî ku bernameya me ya li Samsûrê ya li Adiyamanê wekî ku kêm bimîne. Get the point? Good. Let's dance. Wey saet xweş, saet xweş. Bînerên hêja, em li Semsûrê bûn. Em gelek cî geriyan, heta heta Nemrûdê ji me xwest ku em biçine herî jor, bes zivistan e, lê em hatin vê derê germayekî xweş li gel kekê Mistefa li ba me hebû, ji bo me dema îş û karê xwe jî ew şova xwe, ew rengê xwe, stranê xwe, govenda xwe pêşkeş kir. Bimîne heta bernameyekî din di xêr û xweşiyê de.